Îsraîlê 70 caran, şaneyên DAIŞ'ê bi sedan caran, firokeyên nenas bi dehan caran, bi giştî li ser rewşa Sûriyê û pêşhatên vî welatî di demekî da ku behsa lidarxistina gera nehemîn ya nivîsandina destûrê Sûriyê û çareserkirineke aştiyane bo vî welatî tê kirin. Di nava bîne û berde ya zilhêzên cîhanê ji Hêja Ramî Ebdurehman Rêveberê Rwangeha Sûrî bo Mafên Mirovî ji Brîtanyayê dipirsim. Hêjaya Ramî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Firokeyên Nanyaz li Dêra Zorê hêrişî ser grûpên ser bi Îranê kiriye. Nêzîkî 50 çekdar kuştî û birîndar lê ketine. Ev grûpên henên ser bi Îranê dibêjin Amerîka ev hêrişa encam daye. Heta nûke Amerîka û ne jî hîç layekê negotiye emîn. Eva ku li Sûriya tête kirin, hêrişên nediyar, dronên nediyar çi peyamekê digehînin li ser siberoja wî welatî? Belê destpêkê de ew firoke nenasin heta niha nehatin naskirin. Heger heger Îsraîlî be jî Îsraîl ranagihîne ku wê ev êrîş kirine lê ew êrîş li ser hêzên Îranî û milîşyatên li ser wê ve hatin kirin. 12 kuştî heta niha hene ku ne ne Sûrî ne Iraqî û Îranî jî di nav wan de hene li ser wê êrîşa ku li Dêra Zorê hatiye kirin. Ew êrîşan din jî ew e ku li Bûkemal li ser sînorê navbera Iraqê û Sûriyê de ye. Her wiha 36 birîndar hene. Her wiha endezyarekî Sûrî sivîl jî hatiye kuştin ku ew jî li wê de li wê de bû amade bû dema ku êrîş hate kirin. Hêja Ramî di nava dunyayeke hêzên biyanî, di nava dunyayeke nakokiyên welatên zilhêz, siberoja Sûriya ji rûyê emnî û ewlehî ev sale û salên li pêşiya me dê baştir bî ji sala 2014 yan xirabtir? Bi rastî ti hêvî tune. Em li ser hêviya dijîn lê li ser erdê bi rastî ewlekarî gelekî ewlekarî gelekî xerab e. Ji ber ku îradeyeke navdewletî ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê nîne. Em niha Sûriyê bûye çar perçe li ser erdê bakurê bakurê rojhilatê Sûriyê her wiha ew deverên ku di jêr desthilata Tirkiyê de ne ew ew ê ku Idlibê ne di jêr desthilata Cebhe Desteya Tehrîr El Şam de ne niha Sûriye welatekî perçekirî ye li ser çar aliyan û ti îradeyeke navdewletî nîne ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê yan jî ji bilî vê yekê jî DAIŞ heta niha jî çalak e li nava Sûriyê û operasyonan dike. Bi van şert û mercên ku Îran roj bi rojê hêzên xwe li Sûriya zêdetir û biçektir diketin, hêrişên DAIŞ'ê zêdetir dibin. Nerazîbûnên li meydanê û hêrişên esmanî yên Tirkiya xurttir dibin li navçeyên Rêveberiya Xweser. Egera serhildana dubare DAIŞ'ê û kontrolkirina axa Sûriya mumkin e? Belê DAIŞ li ser erdê heye yani gelek gelek cih hene DAIŞ lê hene DAIŞ operasyona dike êrîşan li dijî hêzên hikûmetê dike li hêzên HSD dike û gelek hêzên din ev operasyon operasyonên wê gelekî zêde ne bi rastî Di encama van êrîşên DAIŞ'ê de gelek kes hatine kuştin, bi sedan kes hatine kuştin. Behsa Tirkiyeyê bikim bi rastî, ew deverên ku jêr desthilata Tirkiyeyê de ne, ez karim bêjin gelek endamên DAIŞ'ê li nava ew xaka ku jêr desthilata Tirkiyeyê de hene heta niha. Gelek ji wan jî Iraqî ne bi rastî. Em behsa Babê bikin, devera Babê Çend serkirdeyên Iraqî ku yên DAIŞ'ê ne niha li wê devera Babê ne ku jêr desthilata Tirkiyê de ne. Evana hemû jî bi rastî hemû hemû. Hêjayê Ramî Ebdurehman, Eva tu dibêjî bi temamî Tirkiya red diket û bi berdewamî jî operasyonan li navxweya Tirkiya encam didet ji bo girtina çekdar û serkirdeyên DAIŞ'î. Aya cenabê hewa dizanîtin hijmara çekdarên DAIŞî û serkirdeyên wan li navçeyên jêr desthilata Tirkiya li Sûriya û Rojava çend e? Belê û nîşana wê yekê ku ez karim bijim Bakurê Rojhilatê Sûriyê wedî bê Tirkiyê çawa êrîşî wan deveran kir ez karim bêjim jêrxaneya aborî ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê hemû jî têk da bi rastî Tirkiye dibêje em em serbazan dikine armanc lê na di rastiyê de ewan sivîlan li bakurê rojavayê Sûriyê û bakur û rojhilatê Sûriyê rojavayê Kurdistanê dike armanc hêzên Sûriyê jî Sûriyê Demokrat jî dike armanc ku şerê DAIŞ'ê dike. Baş e, hêjayê Ramî, ev şert û mercên giran ên Sûriya tê de derbas dibîtin, parçebûna wî welatî li ser dikarin bêjin zêdetir çar parçeyan. Hêzên cuda, xastek û armancên cuda, amadekarî bo nehemîn kombûna Komîteya Destûrê Sûriya dihête kirin. Her çiqas cih nehatiye yek alîkirin, dîsa Rûsya û Sûriya nakok in digel Netewên Yekbûyî. Aya hîn çaverê derencamekî dikin yan jî tenê sembolîk e? Ev guftugo û danûstendin di navbera rejîma rejîma Sûriyeyê ew beşek ji opozîsyonê bi rastî ev hemû danûstendin tiştekî ji bo xelkê Sûriyê nake ji ber ku îradeyeke navdewletî ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê heta niha nîn. Rejîma Sûriyê beşek nûnertiya beşek ji xelkê Sûriyê dike. Opozîsyon jî heman tişt nûnertiya beşek ji xelkê Sûriyê dike. Tu nûneretiyê wan tune di nav xelkê Sûriyê bê nûneretiyên di nava van guftugoyan de. Ji Ramî Ebdurehman Rêveberê Rûangeha Sûriya bo Mafên Mirovî ji Brîtanya gelek spas.